Di wextê me de, zemanê me de em birçî bûn, em tazî bûn, em bê çarox bûn, dilê me xweş bû. Eyn eyn me digot dinya temam ya me ya. Çima îro aîla me, aîla em tev de bûn di wê qesirkeha de. Şîva me yek bû. Taştiya me yek bû, firavîna me yek bû. Kêfa me hebû. Tiştê ku ji me re dihat me tev da me dixwar. Êvarî em ê tev da razihin. Dilê me gelekî xweş bû. Îro xwarzê, îro 14 zarokê me hene, yek ji wan cem min nîne. Sê birayê min hene, yek ji wan cem min nîne. Niha ê wert Ewropa temam ê min bin, nizanim ne hene ne nîne. Çima? Ji ber ku ez halo dimeyzênim ez xwe tenê dibînim. Ez halo meyzênim kes nîne. Derha dimeyzênin kes nîne. Berê xwarzê nû ku em hatine vê qesrê ku em ava kir em hatine vê qesrê halo min li vê taraha min dimeyzandin her malik ji wan 10 zarok. 10 zarokê we hebûn weka mîrûwa weka mîrûwa diçûn û dihatin. Min vat fericin xwarzî. Îro sibahî ez derdikevim ez li wê memşa hazirûnim ez halo dibînim însan bi çavê xwe nabînim. Dinya ber dilê min de sar dibe û xwarê ez bê wey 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 wey. Weka keçika ku got ku wey li min bê, li bûkaniya min bê. Çolik nema ku min dexil jê nanî, avgîrik nema ku min av jê nanî û çiyayek nema ku min dar jê nanî. Wey li min bê, li bûkaniya min bê. Vêca ez jî xwarzê ez bê wey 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 ez bêm 14 zarokê min hene. Çar birayê min hene û yek li dora min nîne. Ma ev dinya çi re ya? Ne dinya tê çavê min. Ji xênî va şeva heta sibehî ez miriya saymiş dikim. Ez miriya dojmêrim. Ez bê mala filan kes hev qatê de hebû. Filan kes hev qezlamê we hebûn kanîn. Êş Mirin heye, em jî em ê mirin û ev dinya ne tiştek e. Meyzê xwarzê Xwedê, Xwedê dibêje di Încîla me de nivîsandiya dibê ev ev mirin ev ne mirin e, ev xewn e. Ev mirina gunha ev dimirin xwarzê Xwedê xewnê dibê hûn xewnê de ne. Bitirsin ji xewa ji mirina diduwa. Xwarzê mirina diduwa tu zanê çi ye? Cehneme ye, dojeha. Ha, vêca ne bi xwezî wî bi însanî guherê dojehê xwarzê. Îslamê Îslamê ku ne ehlê cinetê bê. Xwarzê roja qiyametê Xwedê wê bibe darî cehnemê û darî cinetê. Deriyê her du ka eyn weka va her du çû ha weka va her du ji vekene. Ez ê ev deriyê cinetê ya. Deriyê cinetê gelekî teng e. Û deriyê cehenemê qemyûnê dara tê de diçê. A vê jî xwarzê însan ne xwezî bi wî însanî xwarzê ku îşê wî li vê dinyayê ne qenc bê û guherê vê dinyayê çû. Çû xwarzê. A em bi vê em difikirin. Vê jî xwarzê Îro dinya teşkîl bûye. Teşkîl bûye xwarzê. Berê zilamê goyeke xwe xwestibû xwarzê ku dergistiya wî ji vir heta bi deraha bi darî hevketibana yasak bû. Êvara ku em tev dem xwe dînamûs in xwarzê, êvara ku ku dergistiya xwe xwestibana sibahî. Sibehî derg derg bûkê nizanîbû mêrê wî kî ya dergistiyê wî kî ya. Neyse ev du nas nedikirin. Niha xwarzê em ê bê keçik û kurik. Wê pevra gerihin piştre wê hene dewleta salekê du sala li wê derê dimênin. Û têne dîsa dîsa tên. Hevdu mehr dike du sala, sê sala, çar sala careke dî hevdu diberdin. Xwarzê. Îro ev zeman şikileka û zemanê ku em tê de berê şikileka. Niha îro xwarzê Ji roja ku dinya ava bû heta îro zeman weka vî zemanê ku hatiye xweş nehate dinyayê. Feqet însan neqenca. Çima neqenca? Têra, bitra xwarzê hev zanin xwedê çi ye. A îro ev ev kuştina ha, ev herba ha Qurbana Xwedê me ji gunehê însan e. Ji ber çi hingî însan têrxwariya bitirbûyiya nema yanî heqet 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 dibêjin bê Xwedê çi dibê Xwedê çi dibê Xwedê jî dê însana însana jî weka weka geyê ye. Geya şîn dibê û piştre bi olamekê wê hişk bê. Neyse nema qenaeta xwe bi Xwedê tênin. Werzê îro Încîlê me de heya hin bi hin hin bi hin xwarzê em ber bi qiyametê ve diçin. A xwarzê yanî qenaet nema yanî kes niha berê xwarzê cîran wî here cîranê xwe pirsî bana ma tiştkî we heye nîne ma ku tiştkî we nepena cîranê xwe wî bibe ji wara. Niha xwarzê cîranê min ji nêza bimirî ez qet kikav di qirika wî naberdim. Ji ber çi ku qenaet bi însan re nemaye. A îca xwarzê weka weka vî zemanî ku zeman hate ser dinyayê xweş vêca însan çû. Însan qenaet pê re nemaye, ewa ewa li quweta xwe ew dibe. Qenaeta xwe bi qenaeta bi qeweta xwe têne. Ne bi ewa emrê Xwedê. Vêca Xwedê xwarzê ev ev talûkê ku bi dinyayê tê hemû gunehê însan e. Bi serê wa tê, bi serê me tê. Xwarzê, hêviya me Xwedê û çi qemşayix li dinyayê heye. Ku yeke xêrê bike dinyayê, xwarzê ku ev zarokê di salî li ser erdê deynin weke mirîşkê û pê a a lo dikin û serê wa jê dikin. Ku yeke xêrê bike gunehê wa tifalka ku bi hewa keve azmên ku Xwedê yeke xêrê bike dinyayê xwarzê. Û hêviya me Xwedê ku emûmê dinyayê weke bira feslekê bike dinyayê û bibe xweşî û û ku xelk kul û pev neke û her kes nanê xwe dixwe, her kes ava xwe dibexwe û îro kes mihkêtî kesî nîne. Her kes û têre di mala xwe de. A.